Qur'anê bi xwe de hatiye gote herin dîv pêxemberî herin. Ev jî bîte redd li ser wan kesa bêt ew rike bên em Qur'anî ne. Ew ê bêjin em Qur'anî ne, bêjin em dîv Qur'anê tune çîn. Meşûla bi hedîsanî ne. Bes Qur'an. Em dibêjinê kezebtum. Direw ev gotina henê. Bo çi? Çünkü di Qur'anê bi xwe de ya hatî yê gotê li dîv pêxember herin. Hîn bo çi gotinê tu wernagirin? Ne bes Qur'an kî bêt got Nike Qur'anê gotin dîv pêxember her tu bu dîv vê ayeta Qur'anê naçe. Qur'anê got eger ha xilaf ba çê bî zivrî ne Qur'anê û zivrî ne çi dijî wer Resul zivrî ne hedîsê jî. İzan tu hedîsê la dey. û tu dibêje zîv Qur'anê çim pa Qur'an bê tera dîv pêxemberî her aleyhi selam. Gotî bi zivrê. Heta berê çendekî telefon kir got nivêş çend in? Gote nivêş ya wadah pênc in. Çi şik tê danîne? Got boşet Qur'anê de hatiye ku pênc in. Ez ê dîv Qur'anê çim. Qur'anê got bît pênc in, ez ê pênc akim. Ne got bît ne. Em gotin ke rast e. Nike Xwedê gotî ve eqîmû sala. Nivêja bikin mane. Babo pênc nînin çend in tu dibê çend in. Mane pênc nînin tu dibê çend in. Tu dibê êke şîve Qur'anê gotiye êke. Tu dibê sê ne şîve Qur'anê gotiye sê ne. Tu dê çi jimare dane. Ne tu hewceyî careka bi hedîsê. Babo te îsbat kir ku bû nimûne du ne. Du nivêjin. Şnît wan nivêje de tu çi dibêje? Şîve Qur'anê gotiye elhamdil rikaeta yekê di berî riku'ê xwîne pojê şiya riku'ê poj di sucdê de vê bêje û vê bêje. Di çawa key ma? Hema te îsbat kir dûne di çawa key? İzan eve ye hece zekat ev babetê te hemiya. Eke tu bes xwe bi Qur'anê tune vebigire tu hema neşê bi rê vebey. Vê tu bi zivriya hedîsê da bizane ka di çawa kê û çawa nîne. İzan îmana wan duristayî bi Qur'anê ne durist e eke rast bêjin. Eke rast bêjin vê dîv hedîsê jî biçin.